Di navbera Tirkiye û Amerîkayê de qada Rojhilata Firata ku di bin çavdêriya Amerîka û di bin serweriya YPG'ê de ye, ev heyameke bûye sedema rageşiyan. Herî dawî rayedarên Amerîkayê ragihandin ku ew ê li ser sînorên Rojhilatê Firatê û Tirkiye 12 xalên çavdêriyê ava bikin. Tirkiye ya ku YPG û PYD li ser ewlehiya welatê xwe weke gefekê dibîne û gelek caran êrîşê Rojhilatê Firatê kiriye, bi vê hewla Amerîkayê dilgiraniya xwe anî ziman. Niha tê meraqkirin ka gelo Tirkiye dê beramberî wê yekê bersiveke çawa bide Amerîkayê. Bi boçûna pisporê Rojhilata Navîn Can Acun ne mumkun e ku Tirkiye ev hewla Amerîkayê qebûl bike û beramberî wê yekê dê gavên pêwîst biavêje. Türkiye, Rusya ve İran'ın Suriye'nin toprak bütünlüğünü. Tirkiye, Rûsya û Îran li ser yekrêziya xaka Sûriyeyê bi hev re ne. Lê belê hewla Amerîkayê ya avakirina xalên çavdêriyê tê wateya perçekirina xaka Sûriyê û pêşîlêgirtina operasyonên Tirkiyê yên li ser Rojhilatê Feratê. Dema ku Tirkiye hevkariyê Amerîka û YPG'ê qebûl bike, ev yek tê wateya ku Enqere jî YPG'ê rewa dibîne. Lê belê di rojên bê de ger li dijî Tirkiyê gefek xwe bide der, artêşa Tirkiyê tevî her tiştî dê operasyoneke berfireh li ser deverên YPG'ê yên Rojhilatê Feratê pêk bîne. Piştî biryara Amerîkayê ya avakirina xalên çavdêriyê Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Hulusi Akar jî bi hevpostê xwe yê Rûsî re bi rêya telefonê hevdîtinek pêk anî û taybetî mijara Tel Rifatê hate axaftin. Bi wê yekê jî mijara gel û Tirkiye beramberê hewla Amerîkayê bi Rûsyayê re dê operasyonekê li ser Tel Rifata di bin destê YPG'ê de ya pêk bîne hate rojevê. Amerika'nın 12 tane gözlem noktası oluşturması. Her çiqas mijara Idlibê di navbera Tirkiye û Rûsyayê de bibe sedema aciziyan jî, ji aliyê Amerîkayê ve li Rojhilatê Feratê avakirina 12 xalên çavderiyê bêguman Tirkiye û Rûsyayê nêzîkê hev dike. Dibe ku di rojên pêşiya me de Rûsya operasyoneke li ser Idlibê pêk bîne û Tirkiye jî dê bi Rûsyayê re tevbigere. Piştî Idlibê egerek zêde ye ku Enqere û Moskova berê xwe bidin Tel Rifatê jî ji ber ku her du welat jî li Sûriyeyê hebûn û ji pêşveçûna Amerîkayê aciz in. Amerîka û Tirkiye di sala 2011 de dema şerê navxweyî yê Sûriyê dest pê kir, bi hev re piştevaniya hêzên opozisyona Sûriyê dikirin. Lê belê piştî sala 2014 Amerîkayê di çarçoweya têkoşîna dijî DAIŞ'ê de alîkariyên leşkerî û çekên giran bo YPG ku Tirkiye ji bo xwe wek gefekê dibîne kir. Piştî wê hewla Amerîkayê Tirkiye li Sûriyê xwe nêzîkê Rûsyayê kir. Ji lewma jî tê gotin ew hewla dawiya Amerîkayê jî dê zêdetir berê Enqereyê bide Moskowayê di qada Sûriyê de. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.